Piştî encamdana lûtkeya Tirkî-Rûsî li Moskoyê, paytexta Rûsyê, navbera her du serokan de Pûtîn û Erdogan cardin bajarê Idlibê kete rojevê de. Di 23 vê mehê de hevdîtineke navbera Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyê û Vladimir Putin serokê Rûsyê li Moskoyê hate encamdan. Der encamên wê hevdîtinê de di kongrekî rojnamevanî hevbeş de hate eşkerekirin ku serokê Rûsyê Vladimir Putin derbarî bajarê Idlibê got ku her du welat di hewlên xwe de ji bo peydakirina ewlehî û cêgiriyê li deverê berdewam in. Her wiha ew ê di şerê li dijî grûpên çekdar bi taybetî Desteya Tehrîr Şam de li wê deverê berdewam bin ta ku bi yekcarî werin jinavbirin. Putin her wiha diyar kir ku piştî bajarê Idlibê di vê dema dawî de kete bin kontrola Desteya Tehrîr Şam de rewşa Idlibê xirab bûye û roj bi roj têk diçe ku serokê Tirkiyê jî ji aliyê xwe ve ev yek tekez kir. Ji ber vê yekê Tirkiye û Rûsyê wê di şerê xwe de li dijî rêxistinên terorîstî yên ku li bajarê Idlibê dimînin berdewam bin. Serokê Rûsyê her wiha di wî kongreyê de bal kişand ser danûstandinên navbera her du wezîrên berevaniyê yên Rûsyê û Tirkiyê, ew jî derbarî liv û tevger û standina tedabîrên pêwîst û giring bi şêweyekî bilez û yekser ji bo çareserkirina rewşa Idlibê bê ku şêweyê wan tedabîran eşkere bike. Di 17 Eylûna borî de Tirkiye û Rûsyê gihiştin rêkeftinekê derbarî devera bêçek li bajarê Idlibê bi mercê derxistina grûpên çekdar li gel çekên xwe yên giran ji deverê.